Her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywit revin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şêran Ta bi xwîne çî dikin tacê cîhan Ta bi xwîne çî dikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Jîn dibe heta kevê ala Kurdan Kurdinû tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Zanyarî li we temaşevanên Peyv TV Rêber Hebûn bi we re ye di bernameya Zanyar de. Bi navê xwe û Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûrî û bi navê hevkarê xwe nivîskar Ebdulbaqî Huseynî em bi xêrhatina we dikin. Mîvanê xeleka me îşev çalakvanê Kurdistanî Zekeriya Dado. Zekeriya Dado kurê bajarê Efrînê ye. Derketê zanîngeha ango amojgeha endezyarî di zanîngeha Helebê beşê balafirê çalakvanekî siyasî ye, civakî ye. Ew bûwe 25 salê wî li Almanya ye. Hatiye naskirin bi gelek çalakiyên xwe yek ji wan damezrandina hejmarek ji destpêşxerî û saziyên Kurdî. Mîna Komeleya Mala Kurdî li Almanya, Platforma Efrîn li derve, her wiha Rêvebira Giştî a Ekran Efrîn yek bû a ragihandinî. Di dema dawî de Mamosta Zekeriya Dado biryar da vegerê Rojavayê Kurdistanê bi taybetî bajarê Efrînê, bajarê xwe. Lê ev çûna weke ji bo wî weke qonaxek hestiyar û metirsîdar bû di çarçoveya desthilatdariya nû ya piştî rûxandina desthilatdariya Esed cihê xwe girt. Di çarçoveya hêzin yan bi sernavê ewlehiya giştî. Di çarçoveyê wê desthilatê wa hêza ewlehiya giştî xelkê Efrînê bi metirsîdarî vedigere, her wiha ji wan grûpan an bermayên wan grûpan ditirse. Di vê guftûgoyê de em ê rehnî bidin li ser dawî serdana wî, dîtina wî, nerîna wî û her wiha em ê nerînên wî wergirin di çarçoveya siberoja vê bajarê û xelkê wê. Destpêkê Mamosta Zekeriya tu piştî bêhtirî rib çerxî tu vegeriyayî welat. Vegeriyayî welat. Çi te hîşt tu vê biryarê bidî ku tu vegerî serdanê Efrînê bikî di çarçoveyên van rewşên aloz û tevlîhev? Spas mamoste Rêber bi rastî ez kêfxweş bûm berî îro ez nîvanê ekrana Peyv TV me. Piştî vê vegerandina min ji welêt ku bi rastî yanî aventayerek muxamerok me hanî serê xwe em bi hesreta welatê xwe bûn û ji bo ku em ji vê hesretê me got em bi cihînin. Ê ku ê ku yanî xeber dane min bi rastî yanî gotin aramî û silametî hatî welatê me şarê me Efrînê û eger tu vegerê wê yanî jiyana te gerek tu sax vegerê mala xwe. Bi rastî ez çûm ez yanî ez hesreta welatê xwe me yanî ew qas sal mirov demê ku rewşa welatê me re di reng kir derbas dibê di rewş kir derbas dibê di vê şerê re derbas dibê tu dibê belkî yanê yanî li gor tiştên dawî çêbûne ku ev kesên ku di va heymina muxeyematê de di van konên avahiyên ku va mustewtenatên hatine avakirin bi perê Qeterê û Îxwan Muslimîn û Tirkiyê me digot belkî yanê dema ku valayî çêbû hevna vegeriyan welatê xwe ez jî vegerim welatê xwe ji ber ku xelkê Humsê û Hemê û Xota ji Efrînê derketin çûn. Lê ez çûm hîn beşekî ji Ereba hebû di wê welatî de û xeter jî hebû bi rastî. Lê ew xetera biçekê kêm bûye. Yani ne wek berê ye. Lewra jî min va muxamera kir yani lewra jî min va yani ev hesreta bîranîna çiyayê Hewarê û çiyayê Hesî Xidir û gelê Tîra û bi rastî jî yanî ez çûm min hemû derdî yanî min ereba kirê kir ji bo bes ez li gundên Efrînê û warên Efrînê ez bibînim. Lewra jî yanî muxamere ye bi seraha xeterî ke. Min nizanî wê va xeteriya hebê. Yani eger min zanîbo ew xetere ez nediçûm bi rastî. Lê hesreta ku ez hewqa ji Efrînê hez dikim û ê ku ji min re hewl dane gotine yanî xeter tune ye û yanî rewş aram e û eger tu werê wê baş derbas bê. Bi rastî jî baş derbas bû lê di ber re jî ew in hebûn yanî tiştên bi min re derbas bûn niha ez ê nav axaftina xwe re hewl dim ku xeter jî hebû. Yani ne wek wanê gotine ku eger tu werê wê rewş yani 100% aramî bê. Lewra jî bi rastî eger bersîva te bi kêmayî bidim belkî min dirêj kir hesreta dîrandina Efrînê hêşt ku ev vê muxamerê bikim. Bi Kurdî dibên çi muxamere? Mirovê muxamere dibêjin sersarî an yanî tiştekî bi vî rengî wateyê wê wateyê mirovê ê ew dike ji dibêjin serserîtîkirin yanî tiştekî wisa. Bi rastî jî sêr e yanî ev rewşa ku yanî hîn ev leşkerê Tirk tê de ye û ev çete jî tê de ne û min vê ew kir bi rastî yanî Taban no rewş bi rengî yanî hinek no nûçen dawiyê jî hatine rewş hatî tiştin din jî guhardinên nû jî çêbûne lê dema çûme hîn yanî diz û talan hîn bînek wê tiştî hebû û lê taban no di nav axaftinê me de jî ez bawer dikim û ez hêvî dikim te pirs kî jî yanî ku em. Çi çi hêviyê bi miletî xwe din ku eger vegerin Efrînê ew venegerin. Ji ber ku bi rastî ev jî xalek girîng e ku em li ser vê nuqtê jî biaxivin. Fermo bibire bi dirêjtir. Belê mamosta niha tu dibêjî ev çûna te ev serdana te gelekî metirsî tê de hebû li ser jiyana te li ser kesayeta te. Çima? Ji ber çi? Çi hîşt tu wilo bigihî vê astê? Tu ew em bêjin ew hesteke te ye yan tiştekî te berçav dît ku wek em bêjin tu gihayê gihîştî hin derine kê tu bihatayî girtin, berçavkirin, kuştin yanî ser çi bingehê çi çi nîşan te dîtin ku hiştin tu bikî vê vê hestê yanî ku çûneke tehlûke ye. Berîgî çûneke tehlûke ye min nizanî yanî ew çar bazêsên Tirka resmî li derê ne. Yani bazê qewaidê Tirko ê eskerî leşkerî li Efrînê hene û çete jî fesaîlê di wan mesela li ortê Efrînê de merkezê îtfaiyê nav lê kirine merkez Sultan Murad û alcikî din jî nav lê kirine El Emşat mexfera gundê me hîn bi dest wan de ye Bureya bi Emşî hîn li gundê me ye Sêf Yani lê yebdû yebdû şansa min rind e ku ez di demekê de çûm sîrak di navberê yani şerek di navberê dewletê û di navberê çeto de heye ku şert şurûtê li ser dewletê tên zextek li ser dewletê heye ku erdê Sûriyê bi dest xwe doyînê. Yani hemû hemû herêmên Sûriyê bi dest xwe doyînê. Û ew jî Tirk wê tiştî nodê dest dewletê û dixwaze hêza çeta pir bike yani bihêz bike. Lê ez bawer dikim tiştê li Swêde çêbû, tiştê li Sahil çêbûye hêj ku dem dewrino çeto biçekê zeîf bibe. Lewra jî çûndina min di demekê de ku dewlet dixwaze Va herêmê bi dest xwe dûrînê. Û dema ku dewlet dest xwe dêrî biçekê dewlet jî ne vala ye ji kesatiyê wek min re ku ez çalakvan im ez li ser sosyal medya min gelek wê çetena êşandine yanê yek ji wan meselen berî vê pêşeş ma serokê ragandina ku a ku beşê ragihandinê a ku Ebu Emşê a Emşat Cihad el Hesen bi rastî bi riya zabitkî Sûrî erdek berî wê li ser me erd kir û bi zindî bi xwe bi live yanî tişê miletkî bi min re got eger tu vegerê gundê xwe tu vegerê welatê xwe di dema ew tiştê ew şerê li Kaxrê çêbûye ew Meşa ku li bajarê Kolon yanê dost hevalên me çê kirine û em jî xwe tê de bûn. Di wê demê de erdek li ser me erd kir ku em vegerim Efrînê xwe û mal û milkê me û zîtirê me jî bi dest me dê. Yanê Cîhad El Hesen bi zimanê xwe û bi rêya Davidkî wê Davidî jî ez kanim bi nav bikim. Li wê erdo ser me erd kirin û bi rastî jî yanê yanê ez û ew muxtarê gund ewlo jî hemû yanê ragandinê muraqebe dikin û dişopînin ku eger livik me li Ewropa ji ber ku em çalakvan li derê û em dakevin eger hêza wan mekin ba xurt ba seraha yani rastî wê birê Ebu Emşê Sêf wê el gund bêşan da ba yani heta çim gundê xwe ez bawer dikim bi riya mixtêr gerek bistwê jî ez li gund bûm lê tiştê rind Ebu Emşê wê hingê li ewê bû li Hebê bû û Cihad Hesen jî ez dom li ku derê bû lê lê Sêf birayê wî tenê li gund bû û dest ewa wan jî dem dewrana wan jî zeîf bûbû yani hêza wan zeîf bûbû lewre jî ez di demekê de çûm Demek dewlet dixwaze bi riya Mesûd Betal û bi riya yani Emn el Am dixwaze biçekê wê saziya bi dest xwe doyînê wê saziyê dewletê wê desthilatdarê dewletê wek mexfera gund û ew niha du pêr ew sera Efrînê dest komandesî Tirko de bû. Yani Emn el Am dixwaze bi dest xwe doyînê. Eva jî Şansa min rind bû di wê demê de ez çûm biçekê hêza çeta zeîf bûbû. Lê dîsa jî dema ku ez ji gund derdikevim ji bo ku ez nava axaftinê xwe de tiştê min re çêbûye ez ji we re hewl dim û lê biçekê bênê xwe li min fere bikin eger. Va mesela bi çekê bi rengkî wek romanekê ez hewl dim. Tiştê bi min re çêbûye. Belê belê. Ez ji gund de belê ez ji gund der bibe beşekî ji erşîfê Peyv TV, beşekî ji erşîva çalakiyê min î taybet di xeleka di çarçoveya Peyv TV de. Ez hez dikim tu tiştên di hundirê xwe de tiştên wilo tu dibînî giring tu bibêjî. Kerem bikin. Belê mamosta. Ev ji ber internet lawaz bûwa wê niha mamosta dîsa careke din vegere. Bi rastî ev xelek wê xelekek bi rastî xelekeke girîng e. Ji ber mamosta di di çûna xwe de û bi vegera xwe bi taybet xwastiye Gelek tiştên hanî hestiyar, tiştên hanî girîng, tiştên ku em li medyayê de nabînin, li ekranên televîzyonê de nabînin, hewl bide riya Deng heye Zekeriya weke. Belê. Mamosta kerem bike, tu karî berdewam bikî axaftinê xwe. Deng deng. Belê, deng tê. Ez bawer dikim ji min ji cem do Na deng dengê te ji ber ji aliyê min ve dengê te zelal e. Tu karî biaxivî. Kek Zekeriya? Heye. Deng Belê niha deng dengê te tê min. Dengê min tê te? Belê. Bi rastî Yaş ez hema biçekê morê teknîkî carino ev meselê WhatsApp telefonek ji me re were bi rastî di vê wextê de telefon mano min teme kirin kes telefona ji min re lê nexe. Belê. Ka ez don no dengê dengê te tê dengê min tê te bes ê tenê tê min ez bawer dikim ji cem xwe de çêkim. Bes hema deqakê xêra xwe. Belê. Belê ev giringiya vê hevpeyvînê bi rastî ji giringiya serdana çalakvanê Kurd Zekeriya Dado. Ji ber ku ew weke serdanek kesayetî çûwa û eynî wê jî jî rastî gelek pirsgirêka hatiye. Erê wala. Derketina belê. Derketina te mamosta wê derê weke weke rojbûneke nû ye sebaret te. Ez vê yekê baş dizanim. Lê wilo carne dikeve pirsê mirov yanî ew xelkê vedigere ser çi bingehê gelo vedigere. Yanî wa kesin vedigerin nê ne dîsa careke din îşkence kirin bi navê tohmet bi navê em bêjin girêdana wan bi rêveberî an bi PKK va yan yanî ew tiştên wisa yanî ew xelk çawa vedigere. Zaten em dixwazin ser vê nuqtê jî bisekinim. Berîgî hevoled hevoled yanî êd berê yanî berê li Efrînê hin rêberiya xwe ser do yanî tê de endam bûn û karkir bûn û jê hinek jê yanî hevalê partiya PYD bûn. Ji wana yanî bi seraha hinek bi dizî tên. Yanî bi dizî tên gundê xwe û zêtûnê xwe bi dizî tên û bi dizî jî vedigerin. Lê yanî ji ber ku ewana jî îstîxlal dikin ku dem dewrana çeto zeîf bûwe û emn el am jî li wan nagere ji ber ku emn el am meşxûl e bi tiştina ji ber ku dixwaze yanî dewlet dixwaze di Efrînê de xwe îsbat ke ku ruşkekî baş dide Efrînê. Yebdû ewa jî di bazirganiya siyasetê bi Rojhilatî Ferêt re, bi rêberiya Xweser, bi Qesedê, bi Mesedê re têkeve têkiliyê ku mesela Dêrizorê û Reqê û Efrînê. Lewra jî karê emn li am dike yanê bi karê xwe radibin bi seraha bi rastî. Lê çete dixwazin wê nuqte no îstîxlal kin. Çete jî bi ewê re dibê, bi emn li am re dibên, bi Mesûd Betal re, bi dewletê re dibêjin. Xelkî me yî bi taybet î şerqiyat ku xelkî Dêrezorê ji ber ku hemê Humsê û Xota vegerîn ew xelkine ji Efrînê derketin. Kî maye li orta Efrînê haretik heye haretik komplet xelkî şerqiyat tê de ne. Mal milkî xelkê heciz kir. Yek jê malê min di Efrînê de eynî di wê haretê de ye. Di haretê vêla de ye û qaîdak qaîdak Tirko eskerî radar radar îzar mubeker li wir rekibandine. Demê gite derê wê haretê bi seraha miletî me Efrînê biçe kêmtir derê wê haretê ji ber ku ew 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 beşa ji Efrînê di bin seytarê di bin desthilatdariya çetê ku şerqiyîn an şerqiyat. Li Cindirêsê jî beşekî ji wana hene Mal û milkî xelkê heciz kirine û nadin milkî te venoger ila ku tu 1000 10000 dolar tu pê dê wana. Hevno heta niha yanê biçekê Tirk û emn el am dewlet vano îdare dike. Yanê evno biçekê hêzê van li Efrînê bi xûr dide. Lê ê didin gundê didin hemû gundê didin nemo yanê wê çeteno ko nibin zorê li milet bikin mal milkî xelkê heciz kin na wê tişta nemo ye. Ji meclîs li mehellî eger yekî belagek çê kiribe meselen malik te li Efrînê yan jî li gundikî erdê te ku tu belagê dibê derê meclîs mehellî tu belaga xwe şekwa xwe Tu didê ew no jî radibin dewriyê derdikevê derin di xîlalê heftokê de molê te didin te. Ewa siyasetek di navbera çete û emn el am de di vê meselê de heye û xaseten bonê şerqîn îdare dikin û wana qarûşî wan nabin. Lewra jî bi rastî heva kêmkosî ke li ser Mesûd Betal û ser Emn el Am gerek e yanê hêza wan xurt bê ku konibin va miletî vegerê nav nav çayê xwe û nav erdê xwe û nav mal û milkî xwe û mal û milkî xwe jî jin da bibin. Ez hatim ser nuqtakê min dixwest ez wê nuqtê sere bikim ji ber ku berî telefon qut bibê. Dema ku ez ji gundî şiyê derdikevim Ez çûm carekê yanê ez yanê bi dizi ketim gund û ez ji gund derketim di pê min re di nîv saetê de yanê tune bû nîv saet xêr min got muxamere û xeter li serê min hebû. Ez derketim ez li rêya Jindrêsê ritlikê eskerî rast min hat. Hew ritlo ez ecîb bûm yanê gî bi bi qazê ferbîcê û bi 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 silehet giran û ber gundê me derin. Yani min got rind e ez ji edel gund bin ko di wê demê de derket ritlik ji Ezozê derketibû yek ji Efrînê û çûn li ser keniya gund dorê wek gotin 200 mere hatiye girtin û çar mere birîndar bûne û di wê derê de jî Ebu Emşî ji Hemê hatibû li wê derê îtîfaqek peymanek navberê wan de çêbûbû. Hineka gotin heva mesrehiya ke tiyatro ke şanû Manê milet bitirsînin. Hineko jî got no ji bo ku dewlet xwe îsbat ke ino ortoq yanî dem dewranî çeto tune ye û ortoq emn el am û hêzê dewletê di Efrînê de xurt e û wê tişto ser keniyo şiyê çêbû. Duhu min telefon gund kir ji ber ku îşî ekis ne ji yek ji eskerê leşkerê Ebu Ebşê di mola bofkî min de ye li gund. Yani bi seraha yani Li gor mixtêr li tewasulê min bi riya mixtêr ino hevayê çû ji malê mufkî bi derê wî jî gotiye ge heta hevno dernekevin yani bi komplet Ebu Emşê cemaetê Ebu Emşê ji gund dernekevin em jî nikon derin ji mola mufkî tem nikon derê. Mesele bi hevdî va girêdayî ye. Yani û hêzî dewletê tune jî werê vanan yani ji mal derxê. Yani yek ji gundên bêtir zilim dîtine bi rastî yani ji ji gundê di Efrînê gundê Şiyê ye. Ji ber ku min di nav re ez dema ku derbas nav gund bîm û min kesên min xwest ez bibînim û û tiştên bi wan re çêbûne ez yani dokument bikim. Yek ji tiştê çêbûne Yani te dît yani em carino dibêjin li Kurdistanê Iraqê cehşûk hene û li Kurdistana Bakur nav lê kirin Humetul Qura. Bi Kurdî digotin çi? Digotin vanê de Vanê de ne her navik no her navikî hebû yani cehşûk û Humetul Qura li cem Kurdistanê Sûrê navikî welo mel cehşûkê xwe nekirin. Evo jî min va pirsa min rakir dîno min gundê xwe vê pirsa pirs kir. Min got niha meselen muxtar ketine navberê navberê va çetena û navberê milet. Gelo hûn va kesina vanê ku di navberê çeta de û di navberê milet de yanê wek koprîkî kar û barê vana bi rêva dibin. Gelo em bi van re bibên çi? Hineka ku vana zirar bi me kirî bêtirî bêtirî çeta. Yanê hinek hene ne razî bûn ji wê kesina û ê me çi ditirsim? Ez ditirsim xelkî me yanê roj xelkî me niha ê guştehbe çûne çûne Tebqa û Dêrhafir û Lûderê di bin çadira de ne xelkî me yê Efrînê eger vegerîn gundê xwe ev a îfadeyê min pir muhim e bi seraha pir girîng e ku em va lêkolîna min berê çêkir ku civaka Efrînê li siyasî li orta ev dinekevê. A civakî jî a siyasî jî ji ber ku dijmin rolekî pir muhim lîstiye ku civak li orta ev dikevê. Ku rêberiya xweser berê li Efrînê hebû û çûn û ewna hatin yanî hatin êşandin û milet jî êşandin û hinek jî ji xwe re cehşûk çêkirin em kê çi navî lêkin em ê lêkin. Lê hineka jî ji devokê xelkê ku gavno tune bono dîso nedimeşî û wê hinek ji van pîstir batono. Lewra jî bila evno hevno di navberê me de bin yanî çi muxtar û çi kesê di nizîkî çeto bûn ino mila hev bûn mila ne mila ne hinek din bin û mila zirarê jî me bikin. Ji ber ku di vir de çi heye di vir de dibê li eno wan jî kutek xorine. Dibê yanê ji muxtara de bigir û heta zengînî gund giya ketine dûlabê. Yanê giya bi sat rîh kutek xorine. Fel dibê li meş kesî nabe. Yanê dibê pere ji me distandin îşte demê gi li zêtê û demê li ser mekbez û diskirîn û demê ge ge ji nav erdê xwe mal û milkî xwe kundirê xwe bibêjêr Efrîn bifrûşin li her gundikî li ber hacizekî hacizek li ber gundikî hebû ji xelkê pere digirtin. Lewra jî divê em lûme nokin ku ev jî bû tebeqok di nav civaka Efrînê de ku hinek jî girêdayî wan bûn, nîzîkî wan bûn. Lewra jî ez dibêm bi rastî dema ku xelkî me yî sibe de, xelkî me yî Rojhilatî Ferêt ê li Şehbayê ê ku di rêberê xwe ser de çûne Rojhilatî Ferêt, çûne Tebqa û Dêrhafrê, ez hêvî dikim demekekê vegerin di pêşerojê de Bila lortê ev de nekevin, bila bi aramî û ya jî bila dadgeh hebin ku aramîkê di nav civaka siyasî û civakî a Efrînê kir. Ji ber ku ev nuqta gelek girîng e û ev tişta jî ev sîreta min rak kir û min yanê kesê min kesayetê di hundir civakê de min bi derkirin dan. Hinek hene taban nirîn cuda ne yanê yanê hinek hene mesela divê mixtêr 21 milyon dolar zirar bi min kiriye. 21 milyon mebleğ 21 demek 21 milyon yanî bi rastî gelek meblexî pir e yanê zira 21 hezar dolar meblexî gurê gundî xelkî gundê zirar yanê pir pêyotî kirin û divê mixtar jî sebeb e. Yanê hîn kîlî xwe mixtêr re heye. Fe ez dibêm yanê new'en me civak li ortê hev diketiye. Lê gerek e di vir de hinek demê ku Efrîn jin de werê ser û yanê desthilatdariyê ku bi dest miletê Kurd keve gerek e di nav civakê de dadgehên silbî çêbibin û aramî çêbin ji ber ku civaka siyasî a aborî li orta hev diketiye. Belê. Belê mamosta. Hestê te çi bû dema tu derbasî bajara xwe piştî van salan bûyî? Çi çi rû resmê wê hatin guhertin ber çavê te? Tiştê ku berê dema tu jiya bûyî tê de û tiştê niha piştî te dît? Guhartinên çêbûne bi rastî rewşa aboriya milet li vê taliyê li vê dawiyê biçekê avahî pêş ketine. Avahî gelek yanî malin zêde bûne. Lê tiştê ku ê ku bêtir hestê min ew kir kişand ku mero zanê ku vo mileto di îşekekê re derbas bûwe ku dawatê wan û ken û mesqerê wan û henekê wan. Û rûbirûştinê wan êşekek di jiyana wan de heye. Yanê heta ku kêf bikin jî kêfa wan şîn û şahiya wan xemgînî tê de heye bi rastî. Ew qas yanê ewna jî dibê no eger alîkariya we jî li derve û alîkariya me nekiriba bi rastî em ê bifetsiyana yanê em ê bimirana. Hêviyê me ji we dibir, wan hêvî ji me dibirin xelkî derve. Û wan jî tiştekî din heye yek ji devokê di ji siyasetmedarê di me li hundir Efrînê dema ku bala xwe dayî ku Efrîn bi hêdî hêdî vedigerê dibê cara yekemîn dema dewat li Efrînê min dî dibê giriyê me hat. Eva mirovkî 60 salî 70 salî vê gotinê dike. Vê giriyê me hat. Yani eva sûreteke ino çi qasa Efrîn çûbû û wan umide qut kiribû. Bi Efrînî dibê umide qut kiribûn yani ber nedigerî îno nedikin Efrînê vegerin. Ê min dema ku min ez di nav va mustewtanên avahiyên hatine avakirin bi rastî ez jî yanê Ez ecîb mam hev molid hatine çêkirin yani ka armanca Qeterê û armanca Ixwan Muslimîn û armanca Tirkiyê çi bû kê vê avahîna bigirê û va xelkî Xota û Hemê û Humsê anîn Efrînê. Gelo Efrîn jê siyasetek hebû ku eva riya Terîq el Herîr riya Herîr bû ku otostradê hemamê niha çêkirine. Otostradekî mezin û ev otostrada biyê niha şahîne resmî li wir derbas dibin. Gelo nêta van vana Efrîn bikira warê Ereba û ev projekto li erdê ket yanê û vegerandina milet va projekto li erdê xist yanê evo jî pirsik e. Loma jî hestê milet niha biçekê ji berê çêtir e no dibên Efrîn biçekê vegerta. Yanê nasnama Efrînê hewiya Efrînê vegeriya. Yanê gundê Efrînê bajarê Efrînê vegerî û niha xelkê Efrînê dibên niha Efrîna me vegerî. Evo ez pê hesiyam ev tişto li cem rewşenbîr û siyasetmedarê me di hundir Efrînê de ew tişto li cem wan çê bûye û ez jî bi wan re şa bûm rastî yanê jewcikî de ez jî bi wan re şa bûm ge gelo ez jî navko vegerîme Efrîna xwe lano berî wê doxê ge ez daketime yanî min demê ge min dît li orta Efrînê yanî eşîra ke Erebo li Erebê xwe rûştiye û rişêş bi dest ye û kes û ew rehetiyê xwe birî û sîlah dest gir daye. Ez tirsiyam. Hêzê van heye lê hêzê van ne xurt e. Niha em li am dewletê xurt e. Lê dewlet jî vana nikanê sîlahê ji dest van bigirî ji ber ku rewşa Sûriyeyê gelemperî ne seref diye. Lê a tiştê baş çi ye? Ku dema ku tu di riya rej û re tu ji Efrînê derdikevê muntecaat siyahî hene û qesr û qesrê di daweta hene. Tu bala xwe dê rojî dawetek dudir di wê salane de çêdibin. Yani tu dibê carek din rihek dikeve Efrînê. Carek din Efrîna me vedigerê û xelkî dawetet xwe çê dikin û şîn û şayet xwe çê dikin. Û ez jî pê hesiyam yani ew tişta ji min re jî yani ez jî kêfxweş bûm ino Efrîna min vegerî û ino doketina min li gor wê xeteriyê yani heye ku ku em çend kes yani min 20 yani çend kes hevalê min jî doketine Efrînê lê yani tedî yani em bi dizi de dikevin Yani em pir ragandinê de û derê de bela nakin no em nabin em doketin. Em dema do dikevin û em dîrek jî narin Helebê. Em derin ya Bêrûtê yan jî Urdun ya den Hewlêrê yanê kesê do dikevin. Mesela ew min ez bi riya ewê doketim bi riya Beyrûtê û ez çûm Erîda û ez çûm Tertûsê û Hemê û Humsê û paşê em çûm Efrînê. Tiştê min bala xwe dayê yanî herêma me bi vê rengî tê xiyan. Lê bes ez herêmê Erebo ji te re bi bi hewl dim bi rastî yanî mesela herêma Tartusê a a nav Elewiya min dît karîsak ino miletî Elewî li sahil nemûye. Yani tektik gundin Elewiya mane. Û qesr û qunoqit di bota û êd zengînit elewiyo gî valane erdit zîraî gî bûşine û ser riyo riyo sereke her 500 metre 1000 metre di derê hacizikî bi riyo hacizit di id hey el pîşê merone. Ez li wê derê bi rastî biçekê sûretekî ne baş min ser Tartusê bir, bajarê Tartusê, bajarê di Elewiyo, ji ber ku valabînek ecêb di wan de çêbûwa. Mal û milkê wan gîş xelkê re mane. Yanê yek jê ino meselen me tiştin dibîstin ino keçi di wana tên îxtîtafkirin. Yanê eva jî tiştekî ne laîqî hikûmeta Ehmed Şerع ku kesin xelkî Idlibê werin keçi di Elewiyo li wi derê bibin û ji ber ku niha ewno bêhêz in, xelkî Elewî bêhêz in. Yanî hêza wan tune ye, leşkerê wan tune ye. Tedî xelkî loko Durzî hêzek wan yê eskerî heye, leşkerî heye. Xelkî me yî li Şêx Mesûd Eşrefiyê hêzekî me leşkerî heye, tê paristandin. Ne webê bîseraha Bi rastî civaka civaka pêkhatiyên ê di hundir Sûriyê de rewşa wan î aramî yan jî malbetî wê ne serem dibe. Min di bajarê Tartusê de weno dî. Bêne me ez hatim nêzîka Helebê û ew Himsê û û Hemê û û bi ew ê bajarê Risten min dî milet bi kêf û derdikevin derve û milet yanî azadiya xwe birî ji ber ku dewlet Sîstemek eşîrtî di dewletê de heye. Yani em mesela el bajarê Helebê edo ketim Sahed Abdullah el Cebrî û eçîm Hey Sebîl, Haretî Sebîl. Ev haretno adeten gerek tu miletî, tu pîrekit ser oçik, ser serqût bibînê. Min Sahed Abdullah Cebrî min pîrekek tenê dî derket ew jî Kurd e. Yani ser serqût. Bêneme xelkî di zemanî Beşar Esed û zemanî Hafez Esed û xelkî di Sahed Abdullah Cebrî li Helebê xelkî biçekê ser serqût bîn, kincin di ewl xwe dikirin. Tu bolê xwe didê Sahed Abdullah Cebrî û hedîqê doristandinê Sebîl yani hebûn mentiqê di Roqî û Ezîziyê Ezîziyê û Silêmaniyê gir Mesîhî bi ser kir der nokevin der bû. Der dikevin der mestûr yani kincê cil û bergî dirêj xwe dikin. Evo jî ne loyîqî dewletê ye ku ev tiştino di nav civaka dewleta Ehmed Şer'e de hebe. Sûretekî bîseraha gerek distûra Sûrê welatekî welatekî ne welatekî yanê Efxanistan ji me re çêbibe. Gerek biçekê na ême xelkê Efrînê li Efrînê ji ber ku Em li ew Mesûd Betol û Ehmed Hesen û kesê me Azad Osman yanê biçekê Efrînî xwe li qê dew elbel li civaka xwe dikin. Keç û pîrekit Efrînîyo welew rehetî xwe nobin ji şerqîyoto lê dîsa cil û belgê Efrînîyo li xwe dikin. Lê tu tê Helebê, tu tê Sehed Abdalla Cebrî, tu tê Hey Sebîl, tu tê Ezgî, tu sedikê yanê ekê mîsalekê hewl dim. Ez li servîsa gundê xwe lê niştim. Silef me erebe kirê nekiribî. Ev servîsê ez hatim Helebê. Şofêrê gund belkî ez dirêj derdikim ku sirê me ev kir kek rêber. Em mecbûr vê çêroka hol dim. Tu bi Kurdî diaxivî. Ema zarav ne zaravê te ye. Belê. Belê, zaravek Efrînî jî belkî ez di nav gotinê xwe de dibêjim. Şofêrê servîsê ew ê ê pasê heta Efrînê stranê Kurdî û stranê di Gelem yanê netewî stran dînon ser ewê ser kasêta servîsê. Nîzîkil Heleb kir min ser kir Quran dîno ser. Û bi rastî jî yanê rêzê min ji Quranê re heye. Bes hele rind jî yanê şofêr ji gundiyê me bû. Min got kak Nîdal wele te bê tê bê te Quran pir dîno ser. Yani em giştin Siryan û em giştin bajarê Helebê û Quran yani saetekê ji Efrînê heta dorê wek saeteke. Min got qenê bê ew ê bigawir yani tim Quran Quran têrî şofêr jî hesabî xwe dike ku berî mefreqê Helebê ê Ezazê û Kebircenê û işte gerek li wir de orta tu bê selamu aleykum û orta tu ket nav Helebê bêtir tu dîn diyanetê dawekê. Yani rewşikî civakek ber dîn diyanetê derê û evo evo ne lewîkî Tam gotinê Amerîka yan xwesteke wê pêk hat bi saxlemkirin an vejîndana DAIŞ'ê. Tamamen. Evo ne evo ne lewîkî welatekî şaristaniya xwe digînê paytexta Şamê paytexta herî. Kevin di dinyayê de ye. Şaristaniya Sûrê welatkî xiristiyanî bû nemûne yanê. Çima ev rewşa niha dibînî mamosta li TikTok gelek gelek vîdeoyên DAIŞ'ê belav dibin îdî. Tamam e. Dînûka tev digerin di warê ragihandinê de êdî tev digerin. Lewra jî ji vir de pirseke mamosta Nedûre ajansa Amaq careke din aktîv bibe, çalak bibe. Temamen mamosta Rêber yanî eva bi rastî sûcê rewşenbîr û siyasetmedarî sunnî ez bêm taîfê sunnî eno ku vê welatî bi vê rengî dibe ev ne baş e. Yanî ne laîqî rewşenbîrekî wek Kemal Libwanî wek Birhan Xelyûn Birhan Xelyûn bi Şîbanî re li Parîsê rû dide bi hevdin re Dewletek bi vî rengî were avakirin ne layiqî ne layiqî sunnê ye. Berî Kurd û Elewî û Xiristiyanî. Yanî melûme Desthilatdarî mirov kor dike. Ji bo bigihêne parîkan, bigihêne wezaretekê, ewekê yanî amade ne. Îro şûî berî berî îslamî amade ne yanî. Pir kesên komînîst niha helwestê xwe guherandine. Mixabin, bi rastî ev ne layiqî mirovê ku rewşenbîrê Sûrî ku mebde vê rovê yanî nexweş e ku bi kêmayî yanî niha bila dewletê çê bike û bila jî yanî bi rastî di warê aborî de xizmet dikin yanî ez înkar nakim ku bajarê Helebê yanî meselen muhafizê Helebê 34 milyon dolar ku riya çê bikin riya gunda û bajara û ew kereba ku xaza ji Azerbaycanê ku hatî me heta Herîrî an Babinêrebê ku bajarê Helebê saetit kerebê zîde bûn û kerebe û av beloş e lê dîso dîso di warê civakî de civak yanî carna raman jî muhim e ne bes aborî muhim e yanî dewlet ji ber ku Beşar Esed dewletek hêj dewletek bi rastî toz û kulxanê xwe gelek pir zibilî xwe gelek pir tu qanûn yasa ji bo trafîkê tune bala xwe bêde tu yanî tu bala tu erebê tu nikarî Helebê erebê bajû tu nikarî tu qanûn jê re tune. Niha jî yanî Ehmed Şerh hatiye ku dewletek xirab bû jin de ava bikî. Dema ku dikê ava bikî dikê ne bes di warê aboriyê de dikê ava bikî. Raman û perwerde jî jê re gerek e. Eva kêmkosîk di vê meselê de heye bi rastî. Belê. Îro îro em bêjin Berpirsekî leşgerî Emrîkî xwedî xwedî şan hîro ew hevjîna xwe serdanê Cewlanî û hevjîna wî kir. Yanî ev îro dema em em lome nakin ji Burhan Xelîl divê tu lome bikî ew ê kesê yê ku kujerên yanzê Septemberê yanzê Eylûnê wan vejandin û kirin desthilatdar. Yanî weke ku qurbaniyên xwe ji bîr bikin, weke ku şerên xwe yên ewqas sal li hember Taliban û Îslamiyan ji bîr bikin û weke ku tiştek nebêjî jî wî jî dawet dikin li komelgeha navnetewî ku de ku axaftinek xwe jî bibêje. Tu ji vê susretê mezintir dibînî? Yani ez jî çima bibêjim sera mamosta çima ez loma li Burhan bikim Xelyon bikim û George Sebra bikim min vayê mezin mezin serkêşê hember terorê rastê ew qasal vê desthilatdariyê rewatiyê wê kirî wê wî aniyê wê desthilatdariyê ku dewsa Beşar Esed bigire. Bo hinek vê gotinê bibê ji bo vê yekê çi dibêjî? Bi rastî sêr e ku evo yekî wek vî herê komelgeha navnetewî herê axaftineke li wir bêjê û çi ew ew pêşkêşkirina ku pîreka ji kongrê sotiye li li Şamê bi pîreka Ehmed Şer'a re rûdinê sirrek bi Ehmed Şer'a re heye. Bi rastî yanî evo ka peyê Brîtanyayê peyê kê Amerîka ez nizanim yanî sêrek heye ku û yanî bi rastî çawa Amerîka û Ewropa çawa rozî ne ku welatekî bi vê rengî ji Sûriyê derkeve. Ez dibêm belkî ha heger heger dewletek nenovendî çê bibê bi Qesedê re û bi Elewiya re bi Durziya re belkî guhartinek civakî jî were çêkirin. Lê. Heger nenovendî bê herêma Sunî bi rastî wê şûn bimînê. Yani pêşerojê de ez dibêm wê Durzî û Elewî û Kurd wê herêma Vanê pêş kevê heger dewletek nenovendî çêbû yani dewletek le merkezî îdarî wê siyasî wê lê wê perçê herêma Sunî ez bawer dikim wê li bişekê şûn bê ji ber ku di warê perwerda a ku a ku civak bi rengekî pîrek mafê xwe bibê rabûn rûştina civakê gelek girîng e. Ne kêmî aborî ye. Yanî niha Qeter û Suudiyê pera didin Ehmed Şer'e ji bo 70,000 muwezef perê xwe bibin yan jî aboriya Sûriyê biçekê bi pêş kevê û em zanin jî yanê mazûta mazûta Rojhilatî Ferêt a Rêberê Xweser dikirin û mazût niha li Helebê heye û nan jî heye û rewş ya di warê aborî de ji berê baştir e. Yanê meaşa muwezef jî bi pêş ketî ji milyonekî belkî bi giştî 3 milyonî lê dîsa jî yan jî em bên silsilet metaim ew silsilê restorantên çêbûne bi rengekî yanê pêşketinek avahî heye yan jî em bên sîstema ev dîkanên wek Bîm û Aldi û sîstema supermarket heye li Helebê pêş dikeve lê bes civak jî muhim e, pîrek jî muhim e, zarok jî muhim e, rabûn û ştina wan jî muhim e. Wana girîngî dane tormo yani wek sîstema Xelîc, Suudiyê û Îmarat mera bala xwe didê wê tiştekî wek wana yekê Sûriyê çê bikin. Ya ew jî ji me em xelkî yani pêkotiyên dewleta Sûriyê de çi Kurd bê, çi Elewî bê, çi Durzî bê ji me re torm tenê nekofî de yani ebrac û li çayî Qasyûnê daristanekê çê bike û Emer Mûsa ew çi dibe Mûsa el Emer werê pesna wê daristanê bide. Lê rastî rabûn ştina civakî ji cem min şîn û şahiyê di rabûn ştina wan gelek girîng e. Yani elaqat û dandin standina civakê. Mera bala xwe didê bi rastî erê tu xelkê li Sanam dibînê meselen ji 12 û şîn de tu Sahs Ebdallah Cebirî li Sanam tu dibînê xelkî derdikevê derva. Bes em xelkî meselen ez xelkî em xelkî Şêx Mesûd Eşrefiyê min didît em yanê xelkî me û Şêx Eşrefî û Şêx Mesûd narin nav xelkî Ereb Sanam. Ji ber ku kelepîr û kulturî wan cil û bergî wan kî reşin e. Ê xelkî Şêx Mesûd Eşrefiyê bala xwe dê Kurd rewşê xwe li rabûn şina wan ne weke wan e. Yanî Ezîziyê û Silêmaniyê meselen narin Sanam. Yani Ezîziyê û Silêmaniyê belkî ji Şêx Mesûd Eşrefiyê xelkê Ermeni û Xristiyan û Mesîhiyê di Heleb bêtirî civaka Şêx Mesûd Eşrefiyê ji wir pirtir. Fe di vir de perçebûn perwerde û robî û rûştinê çêdibê. Yani û eva jî bi girêdayî karakter û robî rûştina Ehmed Şer û pîreka wî nemûnek Erdogan Çawa cami 3000 cami kir Stenbolê û çawa çepê Tirka ê Elmanî li dijî Erdogan radibin, ez bawer dikim di pêşerojê de rewşenbîr û siyasetmedarê di hundir Sûriyê de li hember Ehmed Şer'e gerek vê rewşê bigewirin. Yani ê min rexnê min di vê warî de heye. Belê. Gelo rast e ku xortên Efrînê derbasî nav leşkerên rejîmê de bûne? Bûne beşekî ji ewlehiya giştî tu vê yekê çawa dibînî vê gavê ger rast be? Belê ez dixwaz ez li wî derê bûm min va nuqta rakir dîno va nuqta gelek yanê min gelek rewşenbîr û siyasetmedarê me li wî derê min dîtin û min nirîna wan bir. Niha li Efrînê tedît me got çar qewaid ê Tirka hene. Qewaid înzar Mubekir rekibandine û gî radaratine. Yanê nemûne meselen tu dibînê înternet Tirkî ye. Kerebe elektrîk Tirkî ye. Pere Tirkî ne li Efrînê. Li Şêmexsûda çê pere Sûrî ne. Bes li Efrînê heftişo gi Tirkî ye. Dema tu dibînê heftişo gi Tirkî ye yani heta qarmit ed navid harata û bajara yani ez çûm di binê gundê Nazara derbas bûm di wê re ku derê heye ciyê gulover ku erebe lê diftilin nav lê kirine Duwarit Ertuğrul yani. Ertuğrul min ji yekî ye dostekî xwe pirs kir min got eceb Ertuğrul li gundê we bi dilê ketî li Tirkiyê yani Efrîn û Ertuğrul li cîkî cadak li orta Efrînê heye nav lê kirin cada Mişeltimo Mişeltimo xelkî me xeyo ne ne problem e yek ji yek ji çalakvanekî şehîdekî ji şehîdê şoreşê ye. Lê Ertuğrul kuma û Mişel Timur kuma. Cadeyekî çêkin bi navê birayê wê Ebdulezîz Timo, cadeyekî din bi navê Redîf Mustefa ji ber navê xwe bûne simbolê Kurda ye. Bi rastî û tiştekî din jî heye ne qesr qesr edil ne tenê birine sewatê dîno ne kêlek qesr edil yanî qesr edilê Fransî çêkiriye ne bes berê al pê xistibûn alê Tirko Komandos dişî Qesra Edil de ye. Demik problemek çê dibê ji Qesra Edil derdikevin û derdikiderin wê meselê yanê navbera çete û navbera em niha do komandos derê çê hel dikê. Niha berî wê bi du roa hew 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 qewaidê Tirko temewduekî ecer niçê kirine. Hev temewdua sebeb çi ye ez nizanim. Dandin standinek nû xeberê min tê de heye. Yani ez bawer dikim hevalên Rêberê Xweser li Helebê bûn berî vê bi du roa. Dondir stondirik navbera Tirka û Rêberê Xweser çêdibê li ser Efrînê û li ser Helebê li ser Şêx Mesûd Eşrefî. Her tişta jî bi seraha rastî ez nizanim wê wê çi jê derkeve lê Tirk hêdî hêdî ê Efrînê teslîm emn am dike, ê teslîm şerع dike. Û tişkî din jî heye no Tirko nav bajarê Efrînê bi rastî yani em nikarin tim Tirko jî pîs derxin. Yani Tirko yani min ji milet pirs kir milet dibê erê çete dizî me dikin bes Tirk jî tê muşkilê me hel dike carina. Ez ecêb dibînim. Yani hew pesnê Tirko didin û dibê înternet û wifi û kerebe û av 24 saet li cem me heye. Dibîne me li Şêmazûna Çefiyê û li Helebê tune. Rewşa Eşrefî Şêmazûn taban rewşekî xwe din heye. Rewşa Heleb rewşekî din e ji ber ku dewleta Ehmed Şerع nû hatî ser kursiyê û hîn nû yanê rewşa Sûriyê çê dikî. Lê Efrîn bi Tirkiyê ve hem Ser axaftinê te jî jî ku ez jî jî sala çûyî dema çûme serdanê ji min re hinek welatiyên Kubayê digotin digotin rast Tirk li me dixin bes lil emanê derê ku sivîl tê de hebin lê naxin. Sivîlan naxin. Eyn jî wan eyn jî wan. Gotin. Yani razî bûn ji vê. Erê ku cema Efrîn belê cema Efrînî dibê xwe rûne û rast denke. No ne momo min ez noko werim pesnê hiniko bidim û şerê hiniko bikim. Ez ez çi min çavê xwe çi dî ez kê hewl dim. Ji ber ku niha hinek hene li min mêza dikin li hundir Efrînê ne dûr e û yanê ya ji li hundir Şêbazû Eşrefiyê gotinê min jî ew bibin yanê ji ber ku dost û hevalê me ji lûderê ne û ez zanim kesin hene me dişopînin. Niha ji bo kesên ketine emn el am desthilatdariya leşkerî a a polîsê Efrînê min pirs kir min got hûn çawa dibê na rênirine we çawa ye mila zar û zêçê di we têkevin vê meselê lê nekevinê. Nirînek heye dibê no em bila em nekevinê. Ji ber ku em ditirsin sibe do eger şerek di navbera Ehmed Şera dewleta navbendî û Rêberiya Xweser çêbû divê ku sibe do Mesûd Betal me re bêjî bi van xortina re bêjî tê ha ji werek wek Ebû Emşê zarokên me şandin Azerbaycanê û Burkîna Faso û hev ji we bikin. Alîkî din nirînek din heye ez mirov nakim rewşenbîrekî me û bi rastî nivîskarek e got xeya ekê tişkî te re bêjim got em xelkê Efrînê ji loma ji me mekin gi me demekê em eskerê Usmêle bûn û heta ji Cemîl Behrîkinê endamê eskerê Usmêle bû û xizmetek ji Ermeniyan re kir hew Ermeniyê di Heleb, Bistonbaşa û Şêx Mesûd Eşrefiyê gînî Cemîl Behrîkinê li li kon jê re ji Ermeniyan re girt ji ber ku zabitî Usmanî bû xizmet Kurdo xizmet Ermeniyan kiriye. Û got zemanê Fransiya da jî got ku Reşîd û Remzî Elcaro vana milîs çêkirin, eskerî milîs ê Fransiya çêkirin. Û pê re Be'siya otin got zarokên me çûn bîn eskerê Be'siya ê hikûmeta navendî. Niha jî em mecbûr in e, em xelkê Efrînê em mecbûr in e yanê. Ji em nikarin ji ber ku ya em ê gundê xwe ya em ê herêma xwe em ê bêlin û derkevin û vê vê welatî ji van re bêlin ya jî mecbûr em gund wan bikin. Êkê zarokên me ku de bibin em nizanin. Yani ev jî nirîneke ha mamoste Rêber. Ev jî nirîneke. Carna ez dibêm çi mamoste Rêber. Carna ez dibêm demê me berê digot şoreşa Sûrê li ber devê Efrînê şoreşa Sûrê şikî. Ez jî we dibêm. Lê ber çi heye? Rewşeke hatî serê miletê me leşkerê Efrînî tune ne ku ji ber xwe ve dîfa bikin, ji ber xwe ve ber xwe bidin ku Efrînê bi Kurdistanê ve girêdin. Efrîn rewş xwe taybet heye. Çar bazizê Tirkan û derê ne. Çetel û derê ne. Lewra jî geheger xortê me jî kirin pere û tu milet birçî kirin ku lew xortê me birin kirin eskerê xwe. Em naxwazin bes em mecbûr in. Lê em nizanin wê garantî heye wê wê sibe do beş ji bo herêmê lê lê kê bibin vê xurtino bibin li dijî. Taban nirînek sisiyê çêbû, nirîna sisiyê dibê çi? Dibê belkî vana vê xurtino bibin û jê hinek çûn lê negiştibûn. Yani ê pir ê bûbenya û ê eşîra bû, ê ereb û şerqiya bû. Yani propagandek çêkirin li xurtên me giyo çûn. Lê xurtên me gi neçûn. Lê cê hinek yanê bora din distînin çûn xwe secilandin navê xwe secilandin yanê di em niam de nirinî sisê divê gi dewlet yanê sibedo gi nav yanê mano şerek di Sûrê belkî piştî ehdasê di Swêde çê nebê lê gi heger tiştek çêbû di navbera Rêberê Xweser û Esed û dewletê û Ehmed Şera Nirnosiyê dibê belkî Efrîn û xortên Efrînî li Efrînê werin girêdan. Yanê nerin alîkariyê birayê xwe di rojhilatî ferê de nekin. Yanê eva jî yanê belkî sînaryo ke jê ratî dînandin kam vana bi vê rengî ino xizmet bajarê xwe bikin lê bes jî nikarin herin alîkariyê eger şerek di noberê Rêberê Xweser û noberê Ehmed Şer'a û leşkerê Ehmed Şer'a ya jî o netewî çê bibe. Lê car car kes dibêje ger ger êrîş yan şerekî navxwe navbera Hesedê û û ê bi ser va yanî em bêjin leşkerin bi ser va Cewlanî dibe ku Berî her tiştî berî xwe bidine Şêx Meqsûd, berî xwe bidine dewrûberên Kurdayê di destê wan de û hewl bidin komkujiyan wê derê dirust bikin. Çi gerentî heye gelo ev yeka dirust nebe? Ez ez ji ber ku min got ez der diçim Şêx Meqsûd û Eşrefî ve dihatim Efrînê. Li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê xwedanê di min li Almanya bi seraha bi rastî yanê bi min re din distandin digotin yanê û û û nûçe Nûçe taban li wi derê yanê carino îstîfzazat hebûn ji alî Ehmed Şer'a de û û yanê min digot te xelkî Şêx Mesûd Eşrefî milyonek mere di wir de ye. Çi serî wan min warê serî me jî. Em jî yanê em ji derve dotine yanê ev yek tiştê bi me re çêbûye. Û lê yanê em wa dibê lê bi rastî em ditirsî jî. Lê milet miletî dondir Eşrefî û Şêx Mesûd de li vi derê qombile bombe difecire li vir dewata dikin. Ortax psîkolojî wana jî fêrî va tiştî bîne bîne wek xelkî Libnanê. Ji ber ku Libnanê tedî tim di cenga de bûn, xelkî me Şêx Mesûd Eşrefî di wê halî de diişin. Û bi seraha jî rojanê xwe yî adî jî yanê jiyan dikin. Şîn û şahiyê xwe jî bi rê ve dibin. Û tiştekî din li Şêx Mesûd Eşrefî heye. Ino wana carno li ser hewacîzit bilêremûnê, hewacîzit derdorê Şêx Mesûd Eşrefiyê, teba nagînê nov milet, milet pê nahesê, lê carno yanê digotin belkî geheger navbera Qesedê û dewletê de yanê ewek çê bibê, xeterek çê bibê, xeteriya herî mezin wê li ser Şêx Mesûd Eşrefiyê bê. Ji ber ku Efrîn berê çûye. Efrîn xeter ser gede tune ji ber ku Efrîn berê di destê Tirko de ye, bazizê Tirko li wir ne û em niam dewlet li wir derê ye. Lê Şêx Mesûd Eşrefî bi dest hevala de ye, bi dest rêberê xweser de ye û xortê di me jî li ser hewacîzê di Eşrefî û Şêx Mesûd jî hene lê çiqas bibe heta ku ji Dêrhafir yan jî ji Reqê hêz were bi Şêx Mesûd Eşrefiyê gînê biçekê mesofet yanê dûr e fe di wir de ditirsîn yanê ino êrişek were Şêx Mesûd Eşrefiyê yanê milet carino pirs dikirin digotin ecebê kê hir werin lê sibe de werin. Ev tiştan jî hebû di nav milet de cara çêdibû. Lewra jî Belê wê niha careke din ez pê me mamosta Zekeriya Dado careke din were ez bawer im vegeriya jî pirsek rastî amade kir û ji bo mamosta me xwest em bibînin rewşa axaftinên xelkê yê em bêjin Piştî derketina gelek çeteyan, vegerandina gelek kesên ereb ji cihê xwe yê zikmak hewla me ku em bizanibin. Mamosta tu hatî ne? Belê, belê. Dibêjin ku parêzerên Efrînê yên Kurd wan dûrî kar kirin û yên ereb xistin şûna wan de. Çendî ev nûçe rast e gelo? Rast e, eva berî vê bi 4 û 5 û berî vê bi heftakê yanê çêbû. Birin Helebê parêzer û li şûnê yê Ereb kirin şûnê. Ev tişta hemû xelkê Efrînê, hemû siyasetmedar û rewşenbîr û kesê li Efrînê şermezar kirin vê kara. Hevkara xêrat kirin bi rastî heta niha yanê tiştên dibên ino belkî eleqê xwe bi mal û milkê xelkê ve heye ji ber ku komîta aborî çûbû civînên li gunda çêkiribû yek li gundê me ku eger mal û milkî te tu li derve ye û li hundir Efrînê mal û milkî te heye te berê te teslîm merîkî xwe dikir mirovekî te ji te re re dikir û ew ê jî Ebu Hemşî jî wilo jî pere yanî pir ji xelkê dibirin. Niha bi gotina bi gotina van bê bi gotina komîta a aborî Lijnê Îqtisadiyê ino gerek artık wekalet ji derve de gerek wekaletek resmî te herê sefareta Sûrê yanê xelkî li derve û wekaletê ji mirovekê re bişînê bibê mal û milkê min bi dest te de. Her mal milkî min rakin. Va rengo rengekî baş e lê dema ku qadî û ew parêzerin di tên guhartin me re ditirsê ku mesahet ew ew Mal û milkî xelkê ê ku ne li derê ku va ewlo pê pê bigewirin û mal û milkî xelkê bi rengekî li ser yanê li ser navin din werin tomarkirin û heva jî mera ditirsê ji vê tiştê ku kirine. Ji ber ku me got yanê nasnama Efrînê vedigerê û xelkê xelkê Efrînê vedigerê gundê xwe û nav mal û milkê xwe ji alîkî de propaganda çêdibê, ji alîkî de ji vê koro tê kirin. Ev koro jî dêlê ku me re ji xwe pirs kî ku çima parêzer tên girtin, tên guhartin, çê çima dadgeh dadgeh tiştekî yanê girîng e ji di nav civaka milet de. Gelo çima we kirin? Yanî eva bi rastî tiştekî wena hat kirin û heta niha wena mayiye û ez bawer dikim gerek e xelkê Efrînê li dijî vê meselê bisekin û bi zor gerek Mesûd Betal li ser vê meselê bisekinê ji ber ku ew kurdekî me ji xelkê Cizîrê ye qe gerek qebûl nekin gerek parêzerên Efrînê vegerin nav karê xwe. Ew çito çêbûye? Te çi cudabûn dît di navbera jiyana rojana xelkê berî dagirkirina Tirka ji Efrînê û çeteyên ser ve wê û rewşa wê niha piştî çûna gelek çeteyên ser ve Tirkiyê yan vekişîna wan aliyê Hema ve? Bi rastî berî wê te desthilatdariya Beşar Esed û Hafil Esed ê min min jiyana zemanê Hafil Esed û dît. Wê hingê Efrîn yanê gurayî Elewî yanê desthilatdarek em bên taîfî eger ez zanim partiya Be's ne partiyak taîfî bî partiyak wek partiyê komünîst partiyak ji partiyê di Lê malbata Esed desthilatdariyê li Sûriyê dikirin. Bandora malbata Esed li Efrînê bi rastî wê hingê muxtarê gund muxtar bû, reîs belediyê ji gund bû. Yanî heta biçekê mexfera gund hebû, mexferê jî nikanî pir yanî zilim li xelkê bikiro. Nikanîn yanê hemû mal û melkê xelkê heciz kirina. Demeke vegerîm Efrînê di zemanê desthilatdariya Ehmed Şerh û dagirkerkirina Tirka hêza miletê me zeîf bûye. Me re zanê no hêzekî din hatiye xerîb e, desthilatdariyê li miletî me dike. Miletî me yanê tirsi ketî nav zikê wan o. Lê bi hêdî hêdî niha mafê xwe dixwazin û hêdî hêdî dibistane dixwe bi zimanî kurmancî kasêti li ortê Efrînê bi kurdî vê dixin û deng bilind dikin. Yanê ne wek zemanê ne wek zemanê Hafle Sede. Yani niha min em bi şoreşkê rabûn gerek Efrîn ji zemanê Hafle Sed baştir bê. Gerek azadiya xwe ji wê demê pirtir bê. Eva jî nama min, rîsala min ji kesên ku dondir Efrînê de ê ku eleqedarê xwe bi bi kek Mesûd Betal re didin distînin. Eger ew xwediyê şoreşê ne, Heger hewna xwediyê ku îro şoreşek li Sûriyê çêbû, tesîra bandora wê şoreşê ser civaka Efrînê bûye, gerek Efrîn ji zemanê Hafez Esed û Beşar Esed baştir bê. Lê hîn negiştî wê rewşê û xelk hîn tirs dizikî xelkê de heye ji vê çetenê digimane dondir Efrîn û em hêvî dikin hew jî derkevin. Hew jî taban hecê wan jî heye ino dibên gerek Dêrezûrê bi me din em jî ya şiyûxê Tehtanî bi me din em jî vegerin û derê. Û hecê wan jî ez bawer dikim ne muqnî e ji ber ku dewlet konê ji wan re avahîno çêbikê li herêmin din û wana ji Efrînê derxê û mal milkî xelkê vegerînin û mal ji wan re avahiyê bike heta ku problema Dêrezûrê çêdibe yanê. Û paşê ez bawer dikim Qesedê jî tu problema ji wan re çênake ku eger vegerin vegerin Dêrezûrê yanê. Dêrezûr rêya xwe vekiriye xelkî xelkî dêrê ke herê ne ez bawer nakim ku rêveriya xweser tu problema ji wan çêkê. Lê ew na bûne hicak di dir Efrînê de û xelkî Efrînê bi rastî jî ji wan ditirsê ji ber ku çeter kelepîr û kultura wan rabir û ştina wan diziyê dikin. Heta têr bi jî diziyê dikin. Ji ber ku ne wek civaka Efrînê ye. Civaka Efrînê civakek heta feqarî Efrînê jî diziyê nake yanê. Yanê bikir û berê belê taktîkek mehkûm bi çê diket ya di dil çê diket sedemin malbetî hebûn ya li ser toqima digirtin hev dil çê diket digot mehkûmek li çê heye. Yanê çetebûn û di nav civaka Efrînê de tune bû. Bes hevno hatin hev tişto ket nav civaka Efrînê lewra jî yanê meselen Hacizî ku li Devewlê Berî navbera Cindirêsê û Efrînê, Ewşiyê, min xelkî wir pirs kir, min got hev hacîza li vê derê çima sikînî di nav xabê de, di nav daristanekê de li rêkek hana çep. Miletê gund got bi rastî hew hew hacîza hebê ji me re baştir e. Min got çima? Ji ber ku çetebûn heye, yanê diz heye. Ku kelepîr û kulturê ê ku ketine nav me ji diziyê erf edetek li cem vano diziyê dikin. Yani derin tesewir yani derin lewhet lewhet rûwê li nav deştê ji xelkê pirs kir em derin nav deştê xwe nav erdê xwe xew dikin ji bo ku netên lewhet me nedizin êd lewhet rûwê vano ji bo elektrîkê û kerebê û Lewra jî yanê ne ji bo birçîbînê diziyê dikin. Ji bo ku erf û edeta wan û kelepir û kultura wan diz e. Û hevû jî ne munasib e, ne layîqî dewlet û şer'e ku civakek vê rengî tu werê vano tevî vê civakekê û tu nêlibê vê civaka rehetiya xwe bibê. Yanê niha eger ker perê xwe di Efrînê kim ku ekê malekê li Efrînê bibim, tesewir yanê eger kê tiştî xwe dundir kim dibê malê te vebê û tiştî te werê dizondin. Yani tayê belkî çawa werim ez gerismalekî kapîtalekî li derve me ekî pera hînim di welatekî kim û wê welata aramî tê de tune û diz lê heye. Heva jî ne layîqî dewleta şer'a û ne layîqî civaka me bi gelemperî Sûrî eger ez Sûriya aramî em dixwazim. Mamosta tu çawa danûstandina emn am yan ewlehiya giştî an hêzên ku niha li ser erdê çawa danûstandinê wan bi xelkê re tu pesindan dikî ma bostek heye ji jiyana sivîlane gelo? Emn am mamoste emn am rabûn rûniştina wan a. Li ser hewacizo xelkê dimeşînin kar û xelkê kar û îşê xelkê dimeşînin û etewatan xelkê naxin bi rastî yanê û lê yanê şeklê wan ne şaristanî ye ne hedarî ye yanê riyê wan û cil û bergê wan ne hedarî ye yanê nemûne balafergeha Helebê Ez berî wê bi rûkê, ez hatim balafergeha Helebê, berî wê bi rûkê li şîna min li ser riya metarê Helebê Teheluf Dewlî hevgirtina navnetewî erebok bombe kiribûn ji ber ku dandistandina wan bi ewê re heye, bi vanê DAIŞ re hene. Ev dewleteke nomeşe ev kesê di vê rengî li ser wê riyê balafergehê û ketim jî balafergehê yanî tu dikevê sokê mueskerikî ev motorkî medenî ye çima hoqoso meselê hewacizo û meselê û dema ku tu çentê xwe tu tiştê xwe tu didî ser tu dîdê ser bendo Li her serî dehe mitra muwazafek heye û yekî ji ey emnul am heye. Li emnul am hono a hono dikiriye a hono kiriye û li te dirê nedikenê û ne yanê bi şeklekî me digot wextekê muxabaratê dewletê hene û siyasî hene û 13 desthilatdariyê di Be'siya hene. Ê ev jî bi vê rengî hono yanî tu nezanê wê muwazefî kontrol dikê, tu nezanê te kontrol dikê û manî çi tu li wê derê yanê. Xilas tu li ber ciyê ku dema ku mero çêkin dikin û tu çentê xwe tiştê xwe tu derbazî balafergehê dikê bes li wê derê tu ku we kontrol kirin bes yanê. Çima tu li deh ciya Tu heyî yanê. Lewre jî ez dibêm rengê ku didin distînin rengekî li şûn e, mutexelîf ne. Ne akademî ne. Û ez kê tişkî din jî bêjim. Bilmuqabil li cem me jî li Şêxmesûd û Eşrefiyê bi rastî ê di me jî pêş neketine. Em kê werim ser wan jî. Ê di rêberiya xwe ser li Şêxmesûd û Eşrefiyê. Ew jî rabûn û şina wan fêde ji xelkî ji derve de tê, fêde ji wan nebirine. Yanî mesela nav Şêx Mesûd û Eşrefiyê, taban te pirs ser Em Niam pirs kir, rengê Em Niam bi vî rengî ye. Yanî li Sahed Se'dallah Cebrî li wê derê tu Em Niam dibînê, tu derê pişî hedîqa daristanê tu dibînê, tu derê tu derê Tu welat dijî sîlah tu çi ra civakek medenî ye, ev bajarkî medenî ye, sivîl e. Çima ev leşkerî li gidera heye? Yani mera bala xwe tê mera dibê tecrüba van di avakirina dewletê de hîn ne akademî ne. Li vê taliyê wek min bîstiye nodûrî wek 20,000 leşkerî emn el am Tirko bi yani kirine dibistanê xwe û akademiyan jê re niha a Serêkaniyê û Girê Spî û Ezazê û ez bawer dikim li Efrînê jî niha yani va îdarekirinê va herêmno teslîm emn el am biye. Yani Tirk li ber van de'limî ji ber ku dewleta berê a Beşar Esed got rûxandin û dewletek nû demê ava dibê hemû ê ku tên ne akademî ne. Yani ne leşkeriyê zanin ne yani heta ku polîsê ku li ser riya trafîkê nizanê sêr bi rêva bibe nizanê ereba bi rêva bibe yani cilik û bergek lê kirine kenê mero pê tê û dewletek bi rastî li şûn e yani tecrübak yani ko ew kesê di zabitê di şoreşê de Ew kesê ku ji Beşar Esed, leşkerê Beşar Esed qetiyane û çûne Tirkiye û hatine Ewropa, gerek hevno vano gişt vegerîno tev leşkerê leşkerê Sûrî bibano û vano tecrübê xwe di hundir dewleta Ehmed Şerع bi rê ve bibirino. Hevno jî gî îqsa kirin. Ê ku noko jî li ser erdê şivan ji ber pê zanîne û kirine emnil am. Deva ev kê çi bimeşînê? Yani lewra jî bi rastî seî xelkê nîşînin lê tu rûçka wan dibînê, tu şeklê wan dibînê, tu dibê ev dewleto. Ez ne li Efxanistanê me. Ez li dewletek pêşketî bûm, sivîl e, bi kêmayî dewleta û behs dewletek elmanî bû. Akademî bî, şurta, leşker, zabit, şurta eskerî, leşkera sivîl û medenî yanî cuda bûn. Destladirî hevlo ge em li amine û gijî wek hev dine. Û gijî cil û bergê reş li xwe kirine. Heta cil û bergê hûn jî ne kesk û ne reş in. Yanî ewa jî xemgîniyek didê me ro. Ez dixwazim tu werê ser Şêx Mesûd Eşrefiyê ku li wir derê ez demekê li wir jî bûm rêberê xwe ser li wir jî destladariyê dikê te ser wan jî vepirsî. Dengê te çû. Bêguman ku bêguman mamosta ku pirs gelek in lê pirsê herî girîng yê di rojevê de serdana te ji bajarê Efrînê ew bo me gelekî girîng e bêguman rêveberiya xweser yanî bi dawî rêveberek kurdî ye jî tevî ku Bêguman kêmaniyên wê jî wê hene jî. Nizam ku tu hez dikî vê babetê tiştekî ser zêde bikî kerem bike rê ji te re vekirî. Ez ê bi kurtî ez ê bi kurtî bêjim ji bo ku hewna jî pêş kevin. Niha hewna civakek wek nêzîkî yanî ne nîv milyon heta milyonek meriv bi rê ve dibin. Çi li Eşrefiyê çi li Şêx Mesûd. Bi rastî yanî dema ku bi rê ve dibin em spasiya wan dikin û em dêndarê wan in. Ew no civakek ji me re xelkî şehbe hatine yanî hatine Şêx Mesûd Eşrefiyê û wan gi bi mal kirin, gi bi cih kirin û niha dîkorê dîkana dîkorê rabûştinê wan gelek bi pêş ketiye û goreyî av û av û elektrîk û kerebe tune ye cem wan. Yanî em spasiya wan dikin ku bi rê ve dibin. Bes çi heye? Fesadek heye yanî rişwe di nav di nav wan de çêbûye ne lewîqî wan e û gerek e rêk û yalaqê xwe gerek ji wê baştir çêbikin. Yanî ez li Şêx Mesûd Eşrefî gî gerîm Belê. Belê mamosta evîro internet Qasî telefon ji min re lê dikevin mamoste. Belê. Tu karî bêdeng bikî dibe ku telefon Bijareya herê guncaw ji bo hevpeyvînê mirov biriye laptopê derbas bê çêtirê biriye mobayl derbas bê. Erê wela erê wela hev telefonê ji me re lê dikevin mola bexro kirine. No carek din ez ê laptop derbas bim. Erê baştir e. Pêşketina ji bo civaka Şêx Mesûd Eşrefiyê em zonin metirsîk li ser wan heye û xeterek heye. Lê ji bo wê mileta bi pêş kevê gerek e perê ku ji mal û milkê xelkê ku darîbal li dîkana dixin û wê malet şehîda jî gib cih kirine û gib dîkan kirine û gijî diîşin Cihê pesindariyê ye ku bi rê ve dibin. Lê biçekê ji meseleyê akademî kesê ku ji derve ditên ya jî tecrîbak li li Rojhilatî Ferêd heye wê tecrîbê bibin û li Şêx Mesûd Eşrefiyê bi rê ve bibin. Ji ber ku bi rastî rê û yalaqê wan a yan jî yanê meselen kafeterya li wir çêkirine yan jî riya ziftê û riya ereba min layiqê wan nedît. Yani ne baş. No Be'siyo dewleta Be's wê koro dikirin pere nedikirin nav bajêr ji ber ku yani em zanin dewleta Be's yani pir xizmet milet nedikirin û Ramî Mexlûf û kesên mezin lê em xelkî ku em hêvî hene ku sibe de welatekî me çêbibe û taban em dibên yanê di rewşekî niha xeter li ser Şêx Mesûd Eşrefî heye belkî me ew jî ti umûdiyê di wir de nabînin ji ber ku dibînin Kurdistan Efrîn û Girê Spî û Serê Kaniyê û Kobanê û Qamişlo ye lê ez dibêm Heleb û hêza te hebe Heleb jî o te ye û tu çêkê jî nepuşmam ji ber ku milyonek li wir jiyan dibe û em hêvî dikin hîç vê pêştir bibe û inşallah jî wê bi pêş keve û carek din jî eger em vegerîn nav warê xwe nav miletê xwe em bi rastî bi kêfxweşî. Em di nav herêma xwe de derbas dikin. Bi taybet ez Şêx Mesûd Eşrefiyê. Ji ber ku rewşa Efrînê cudayî rewşa Şêx Mesûd Eşrefiyê li Eşrefiyê Şêx Mesûd rewşa xwe cuda heye bi şekê serkeftî ne û hîn tiştê rind jî ino xelkî me kurmanc di Helebê de xwe îsbat kiriye ke erebe di Helebê pesnê kurda didin ku kurd bi kêfin e bêtirî wan e. Ev jî serbilindîkê ji rêberiya xwe ser ku dîsa rewşa miletî me ji miletî din baştir e. Û em hêvî dikin ji vê bêştir bibe. Belê. Bi danûstandinê te bi xelkê Efrînê re çi tiştê niha bêtir wan metirsîdar dike yan ji bo wan ne tiştekî rehet e, nîgeran in tê de. Û çi dihêlin yanî tevî hemû zehmetiyan bi çi ve hatine girêdan niha? Çi hêviyên wan çi ne gelo? Got danûstandinê te bi wan re. Hêviyên wan gotina herî sereke dibêjin em xelkê Efrînê û em xelkê Kurdistanê Rojava em di destûrî Sûrê de em mafê xwe tekez bikin. Em destûr ji me re gelek girîng e. Dibê her tiştê ewlekarî carekê çete tên me dizin, carekê dibê a em vegerin gundê xwe, dibê her tişta gî normal e. Rojane miletî Sûrê hemû yanê jiyan dike. Bes serkeftina herî mezin ew no dibê em xemxorê ku Efrîn û Girê Spî û Serêkaniyê û Qamişlo û Kobaniyê ku li Şamê mafê me di destûra Sûrê de nehat netê tesbîtkirin. Ji ber ku divê em tim di wê qiswetê de ne ku ew ji me re girîngtir e. Hewê mafê me vegerînê. Lewra jî dibê yanê wezîrekî ji me birine ji gundê Hemamê yan jî çend kes niha mureşeh neherin parlamenê dibê eva gîne kofî ye. Eva gîne maf e. Wê wê mafê herî sereke ku em di destûra Sûrê de mafê me werê bicikirin. Wê hingê dibê rewşa gelemperî a Efrînê jî û a Kurdê me yê Rojava wê bi sere bibe. Belê mamosta niha em bêjin vexwendinek heye vexwendinek fermî heye gor tê naskirin tê zanîn ji Encumana Niştimanî Kurdî ku serdanê Şam bike. Gelo çi name dixwaze Ehmed Şerع bigihîne Kurda û çima enekesê? Ma danûstandinê xwe bi serî kiriye bi rêveberî re an bi an şanda kurdî ew bi xwe jî zanê şanda kurdî heye çima vexwendina xwe ji şanda kurdî re neşand ger ger ji dil e û dixwaze dixwaze tiştekî çareser bike çima tenê Encumana Niştimanî Kurdî vexwendin ji bo wê taybet şand. Merema wê ya nameyên dixwaze bigihîne kolana Kurdî çi ye gelo? Niha beşekî ji Enekesel Efrînê jî heye, serkêşiya Ehmed Hesen bi rêve dibe, bîroyê wan li Wderê ye. Bi rastî belkî yanê evo beşekî siyasî ye gen li rinê xwe li ser vê meselê bidim cudayî çûndina min û welêt e. Lê bi rastî Tirk bandora xwe vê roja na heye ji ber ku Dewlet Bahçelî Welîd got gereke Esedê û Kurdên me yê Rojava gereke guhdarî serokekî me li Tirkiyê di Tirkiyê di hepsê de heye. Dixwazin bi riya Ehmed Şerع jî Kurda perçe bikin. Yani yani ew Hakan Fidan jî di di muqabela xwe de di di kanatik Tirkî de gotiye Kurdin baş hene, partîn hene di di rojava de guhdarî me dikin. Yani Kurd negişti qese dine. Ez bawer dikim dixwazin yani di gotina Hakan Fidan re bêlin bê dixwazin civaka siyasî a Kurd ji hev di biqetînin. Lewra jî li vê toliyê ez bawer dikim Silêman Ûsû projektek enekesel ser General Mezlûm Ebdî erf kiribûn ku lêvegerekî gelemperî ji Kurdê Sûrê re were çêkirin. Ji Kurdistana Bakur jî were qetandin, ji Kurdistana Başûr jî were qetandin. Ji bo ku Kurdên Rojava lêvegerekî wan î hebê taybet, ne guhdarî. Ji ber ku Tirk dixwaze me bi riya Kurdê Tirkiyê me civaka siyasî di hundir Sûriyê de parçe bikî. Û Kurdên me Başûr hene bi riya Kurdên dextik zextik were ser Kek Mesûd yan jî Kek Bafil ku Îran û li Tirkiyê di riya wan re jî civaka siyasî di Kurdistana Rojava de perçe bikî. Lewre jî ez bawer dikim Ehmed Şer'e jî guhdarî dewletên derdorê me dike, îmkan yanê carina Rûs e, Qeter e, Tirkiye ye. Ehmed Şer'e lewre jî vê dawa ekstra yanê xas ji ENKS re çêkir. Bandora vê tiştî wê çiqas li ser civaka Efrînê bike ya li ser civaka me yê Kurdên Rojava ez bawer dikim gerek Kurd vê vê perçebûnê qebûl nekin û gerek konferans li Qamişlê çêbûwe hewa lêvegerek bê komîtok gerek ji her hêza her terefên me yê Kurdistanê Rojava û bandora Efrînê jî bi taybet Efrîn û Girê Spî û Serê Kaniyê jî gerek bi vê herêmna ve were girêdan û û û xelkê Efrînê jî gerek di komîtê de hebin. Yani noka tişkî ez kê xalikê hûnim ser ziman bi seraha ez ji mêj di vê meselê de gelek tê westiyam û min carina jî siyasetmedarin di hundir enekese de me êşandiye û kekê rêber ekê vê jî carekê hûnim ser ziman. Min carekê li bajarê Êsin min bi mamoste Îbrahîm Birro re got. Min got gelo Efrîn di xerîta neqşa mustemerat yan jî xerîtên ku derketine ser ser ekranên dinyê Efrîn di wî xerîte de de tune ye ku heta feza ji bo Kobanê çêbû lê ji bo Efrînê çênebû. Yanî pêşmerge heta Kobanê hatin lê heta Efrînê nehatin. Eva yek. Di dest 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 di desthilatiya bilind de dema ku bi Kek Mesûd re li Duhokê û li Hewlêrê dehe caran rûniştin ji deh keso yekî Efrînî tê de tune bû. Ne Nûrî Birîmo ne Ebdurehman Apo ne kesek. Yanî ê ku bi bi Kek Mesûd re rûdinin û bi Kek Nîşirvan re Yekî Efrînî tê de tune ye. Û carekê min ji mamoste Îbrahîm Birû pirs kir, min got heyet tefawudiyê de û di lijnê destûrî de tu Kameran Haco hûn di du tenê ne. Çima yekî Efrînî tune ye? Gelo mîtî Tirko, muxaberatî Tirko qebûl nake yekî Efrînî bi we re hebe? Teban mamoste Îbrahîm henekê kir, mesxerî kir, xwe bi wê henekê xilas kir. Got dayika min ji Heleb e û ez li Heleb dinê ketim. Min got ev ser Efrînî de ji tê em hesê. Taban ev bersîvek yani pêkenok e lê lê tu werê rastiyê gelo pirs di vir de ye. Niha li bajarê Hemamê li bajarê Cindirêsê otostradek mezin li wir çêbûye û derîk nû lê çêbûye. Derya qena yani Tariq el Herîr el Qedîm el Cedîd niha li wir vebûye. Û Efrîn di demekê de mustewtenat û avahî lê çêbûn û Efrîn hat dagirkerkirin. Gelo planek hebû ku Efrîn ne di di ewê de bû, ne ne di di programa de bû yan jî programek hebû ew programa xirab bû û va mustewtenatê çêbûne jin de li erdê ketin ji ber ku xelkê Efrînê vegerî. Yanî planek hebû, bandorek li ser siyasetmedarê me jî hat kirin. Lewre jî ez dibêjim Gerek e Kurdistana Sûriyê hemû çi siyasetmedarên niha li Efrînê jî tên dizandin. Dema ku wezîrekî ji Efrînî dibin Şamê û kesê wek Azad Osman û Ebdulezîz Timo bi navê Efrînê derin li Şamê hazir dibin, gerek siyasetmedarên Efrînî û ê Kobanî, Qamişlê yanê mamoste Kemeran Haco got dondir enekese de parvekirina saziya edaletê de tune ye. Bandora gel û birayên me mezin li ser me dibê heta ku parvekirinek edalet meselê de tune û çima bi hevdu re narin narin Şamê çima enekese êkê bê qesedê herê ew bê mesedê herê çima mesed kê bê qesedê herê çima Azad Osman û Hesen Şindî bi navê Efrînê wê herin Şamê dî cuda cuda herin ya Hekîm Beşar bi tenê herê ez dibînim dijmin dixwaze civaka Kurdên Sûrê ji hev di biqetînê. Û bibên bibên siyasetmedarê Efrînê, siyasetmedarê Kobanê, siyasetmedarê Qamişlê. Yani heta coğrafyan bi renkî herêmî me ji hev biqetînin. Lê gerek em bi seraha em Kurdistanî bin û gerek ke fezak ji bo Swêda û Durziya çê bû, Durziyê di Libnanê û Durziyê di Îsraîlî xwe çekirin alîkariyê Durziyê di Swêda gerek Kurdê di Efrînê û Kurdê di Kobanê û Kurdê di Qamişlê hemû xwe çekin hev di. Gerek dijmin nêlibê no heta ala mistewa civakê me ji hev di biqetînê. Taban dijminî muhawele dike bi siyasetê me ji hev di biqetînê û me cuda cuda bişînê Şamê lê nesîheta min li li rewşenbîr û siyasetmedarên Kurdên Rojava hemû ku ji hev di neqetin û bi destê xwe bi hev didin û lîstakê çêkin, komîtakê çêkin, gişt bi hev di re temsîliya herêmê Kurdistana Sûrî, Kurdistana Rojava giya bikin. Yani bila ji hev di nedizin. Mexabin lê tişkî ana dijminî we dike. Û ez bawer dikim hev bi dawa Ehmed Şer'e ne dûr e di bin hundir vê lîstikê ve hatî çêkirin. Belê. Belê. Bi nerîna te mamosta pêdiviya xelkê Efrînê bi çi heye di vê qonaxê de ku aramî û cîgirbûn di navçeyê wan de dirust bibe? Pêdiviya wan bi rastî yanî rabirûştina na jiyana ku ya rojane jiyan dibin yanî jiyanek ez nabêm ino yanî birçîbîn li 100% heye na na belkî 10% yan jî 20% di civakê de birçîbîn heye lê 60% 70% new'en me dîkan û mehelat û aborî rewşa wan baş e ne xirab e. Yani î û alîkariya milet ji derve de ji wan re tê yani nemûne yani carna ez ez mecbûr carna bêjim jî yani niha derewîn her jî miletê me bi seraha mamoste civaka me jî carna derewîyan jî lerde dikin. Nemûne yani niha mesela ez tê mîsalek ji ser xwe wînim. Ême çar malmel Helebê hene. Dîkana bavê min Helebê heye. Û zeytûn li gund heye û hewşê me li Efrînê û li gund jî heye. De û çar sal li me jero wekaxetek ji xelkê nebiriye. Û ez jî demê do ketim 10,000 euro min bi xwe re daxist. Zêdetirî 15 mala min demiga çûmê ê ku yolê xwe daketî biçekê nikanê yanê zehmetî heye ku nanikê bi min dê ya ez mecbûr im destê xwe bavim berîka xwe. Demê ku ez dadikevim yanê em demê ku mal û milkê xwe didin wana hew jî bîseraha mamoste. Wana jî biçekê bi navî ev ewşê bazar bi me re kirine. Yani nemûne, nemûne ha. Biçekê ekê mecbûr in ha rastiya wildim. Eçîm li Efrînê her malek malê xwe ji malê me baştir in. Û tiştê dikirin ji me baştir dikirin. Û her erebak rencik li ber malekê heye. Baş e fuqara bîno baş kutê. Ne dibîne fuqara ne û dibîne bu emşê derî bol me dixê. Tayib yani çû bî ono. Hûn dibên em fuqara ne. Tayib kêf ne. Yani rewşa we ne xirab e. Yani lewra jî ez dibêm xelkê Ewropa sûretek biriye nuhewno zêde birşî. No ew tişta ne wene. Yani ew şoş e. Bi rastî ro dibin rûy dilê tiştê dikirin vedixin dixwin ne kêmî te ne. Erê biçekê di demekê do demêk etewat hebûn demêk çete hebûn rast giranî hat ser wana û di rewşekî gelek zehmetî dîn. Ji ber ku berê gundikî û gundikî hewacê hebûn û pereş xelkê dibirin. Lê vê fetrê toliyê vê demê toliyê rewşa milet pêşino çûye û niha ez nesîhet dikim kesê ku yekê herin perê xwe yekê herin îcazê xwe li Îspanya li Tirkiyê li derê di derbas bikin herêma te heye bajarê te heye her Kobanê her Efrînê her Qamişlo her perê xwe li derê belav bike li miletê xwe û her li derê jî kêf bike li derê muntecaat siyahiyê çêbûne bawer bike mamoste min muntecaekî siyahî yanê çîçikê polê avê tê de hebê dem dest min neket xelkê û derê ji dest me re dikin ji me bêtir muntecaat û heciz dikin yanî xelk rewşa wanî bi şeklê pêş de çûye lewra jî ez dibêm înşallah yanî pêşerojê de û ez hêvî dikim hîn bi pêş kevin Ez hêvî dikim wî pêş kevin û ez spasiya wan dikim jî ku vana di vana temil kir wa êşeka wa zilma. Û ji me re vê Efrîniyo, vê Şêx Mesûdo, bo Eşrefiyo, bo Kobaniyo, bo Qamişkiyo ji me re hiştin û em jî xelkî li dervo em vegeriyon, em şa bûn bi dora xwe zêtûnê, bi mal û milkê xwe û ev jî cihê serbilindiyê û em dêndarê wan in. Bila qusirê me efû kin. Mamosta tu çawa siberoja Efrînê dibînî? Tu diramî ku tu careke din serdanê wê bikî? Ez ne min got min got yanî sêreyê û muxamerok min kir yanî ez di du hala re derbûn sê hala re. Halak jî pîreka min di ber gundê Mûbeto mefreqê Mûbeto qaîdek eskerî Tirkan li wir heye. Pîreka min li wê derê kemîra xwe dest xwe kir û ji xwe re darê zeytûnê teswîr dike, tomar dike. Em gihîştin mefreqa ber gundê Cûqê û berî Efrînê hacê ji em sekinandin û yekser got ku berî nîv saetê te bi pîreka min re got te çi sewirandî hez dike. Û pîrekê got wela min li dora girdbûna got hez dike. Bi min pîrek jî teme kir min got biro radar hene û der û eyn jî we bû yanê hacê sikirî ê min etirsî min got telefona min sekê dinya tiştê daye hela rinde telefona pîrekê sekir û tiştê çû selet mehzûfat û ew jîşî telefonê ew vîdeo meqtaa ew kir hezifon lê lê em biçekê tirsî yanê wano derbos bû yanê tiştî wano yanê çê nebû lê hevû delîl e ino îsbat dike ino hewno ji xwe ditirsin hewno qewaid yanê bazê eskerî tirk li ser gundê çê bazek li derê heye bi şev min muhawele kir ez yanê bisewirînim min nikodî dûr e ser çaya hewarê ye û li orta Efrînê yanî haletek hemû sewaterdînane û înzar Bekir rekibandine û ew sawrixê ekê çêrokê hewl de mamoste doxê li Cebel Ehlam doxê Şehba hevalê di rêberê xwe ser li wê derê hevalê di yani Quwat Himayet Şab doxê li wê derê sorûx dovêtin ji Cebel Ehlam dovêtin ji Şehba dovêtin Efrînê yek ji devokê xelkê ji min re hewl dane çêrokê bi zindî bi çavê xwe dîne ino wê înzar Bekir wê kemîrana wê merkezo sorûx tehekum bi sorûxê dikir ne li horetê Erebo ya jî li qaîdê diket, diçî li horetê kirmanco diket. Û wana jî got demê li horetê kirmanco jî diket milet gî yanê milet yanê birîn dibîn û laşe û dimrîn û bînayê xira dibîn û avayî xira dibîn. Dibê erebî li derê gul vê meselê li mamoste. Dibê erebî li derê şûnê bibezê Birîndara rokê nexweşxanê dibezê berîkî laşa ser dikê çi pere tê de ne bidizê. Balê xwe pê di çi qoso civak xira bûbû di zemanê dagirkerkirbûna Efrînê û civaka Sûrê. Yanê demê ku tu vê sûretî dibînê tu bi vî şeklî ino nabezê loşe ronokê nabê nexweşxanê dibezê berîkî wan û tiştê wan didizê. Yanê bi rastî çetebûn, dizbûn û nerindbîn gelek di nav va civakê de hatibû çandin û rind yanê heta niha belkî piçekî çetebûn heye lê loma jî min got ez dema ku doketim û pir hevalên min jî doketine ji wê tiştî tirsîn yanê nav nir derve dotine û kam vana îxtîtaf bikin û bixwazin xelkî wan li derve yanê berê hebû. Yanê berê bo karo geh hebû hotî serî wê miletî. Lewra jî lê li vê dawiyê biçekê kêm bû dîsa jî em ê bibên ji ber ku xelkî dondir Efrînê do ji me neqerin ino nebên ino sûretekî rostî nodê me lê berê ev tişto hebû lê niha li Efrînê biçekê kêm bû lewra jî min fersend dît ku ez di vê ortê de ez herim herêma xwe bibînim û welatê xwe bibînim û darê zeytûnê bibînim. Tiştekî din jî bêjim. Belê. Bi sozek dobî Belê. Fermo. Mamosta tu niha wek nirxandin bi giştî tu çi şîrovekirina te ji siberoja Sûriyê yê nêzik ez nabêjim yê dûr. Tu çi tu çawa dinirxînî? Yanî. Ev rewşa Sûriyê niha, ev rejîma nû ya îslamperest, ev rewşê Hesedê weke hêz, weke Rêveberiya Xweser, Encûmana Niştîmanî Kurdî bi giştî yanî Sûriye ber ve ku va diçe? Bi rastî Sûriye yanî di vê toliyê de tiştên niha çê dibin mero bişopîne mero konê bi hev dibo girêdê. Yek jî niha sibe de Munaf Talas li Parîsê ew xwe heye, rûniştinê xwe heye. Û hir û îşev jî Ehmed Şer'e li ser qenala El Exbar ê ragandina Sûriyê axaftinek wî heye. Tirkiye temawduekî nû li ser erdê çêdike. Dondin stondinek navberê Qesedê û Tirkiyê de heye li ser herêma herêmên ser rewşa yanê nama Ocalan û û û ev dewlet Bexşelî banga Kurdan dike. Durzî niha di dinê an serbixwe yan jî yani ne novendî lewra jî û ew İsraîl û ew jî İsraîl û û û Rûs jî du pêr li Qaîd Himêmîn bi hevdu rûştibûn li ser eqlîm Sahil deng kiribûn. Wek tê xiyakirin, wek tê xiyakirin Ehmed Şer'e zanê ino ew ê Qeyser jî ronebî serê yani hîn temdîd bûn Uqubatet Qeyser. Ehmed Şer'e zanê ino vo rewşa xiya dike rewşa Sûriyê bi gelemperî du tişt li pişê hene. 100% yanê yo ê nenovendî bê yo jî ê perçe bê. Ez terşîh dikim yanê nenovendî. Ji ber ku yanê bi vo rengî ber xwe nodê. Yanê bi vo rengî Ehmed Şer'a û vê sîstemo werê vo leşkerî bi cilê reş û berdê nav bajarê Helebê û Hemê û Humsê û xelkî Elewiya û xelkî Kurd û Durzî ez îno nakim konibin bi vê rejîmê re ber xwe bidê. Lê heger bibe sîstemek nenovendî her herêmek wek meselen welatên Ewropa wek Belçîka wek Swîsra belkî ev welato ber xwe bidê. Yani sînorê wê were paristandin û yekîtiya Sûrê bimînê. Lê li gor min bi çavê xwe dî ez îno nakim yani yani bi rastî zehmet e yani ji ber ku yani ez û pîreko xwe do ketin bajarê Helebê em çûn haretên yani elesas haretên raqî û derine me nikanî jiyan biba bi sîstema ku hemû ser çavê xwe digirin û hemû cilê bergê reş bi xwe dikin yani tu nikanê bi wê rengî berdewam kî û Ehmed Şer'e û riyê wî û hemû muwazefê di wan ê sivîl dîsa rê xwe hene. Efxanistanek ne gerekî Sûriyê ye. Lewra jî ez dibê pêşeroja Sûriyê ya ê ne novendî bê ya parçe bê. Ev di ewil piştê hene. Û ez ez ji te re hinek daxuyaniyên dawî ya a Ehmed Şer'e bixwînim. Dibe Sûriye wê qet tenezul nebe li ser piçek ax axa wê. Em ne di serdemekê de ne ku bi serok biryarê her tiştî bide. Me pejirandiye ku Hesedê têkel bibe di artêşê de û me li hev kiriye ser hinek taybetiyên deverên Kurdî û me bi hemî tişt kiriye ku Bakurê Rojhilatê Sûrî nekeve cengekê an şerekî. Ev daxuyaniyên wî dawî ne. Yani ev çi çi tu çi tê digihîj van daxuyaniyên dawî? Ez li gor axaftina wî ez ez jî dibêm Sûrê yanê axa Sûrê wê bibe yek yanê ew jî zanê axa Sûrê yanê gerek parçe nebe û em jî dibên parçe nebe ji ber ku yanê parçebûn wê welatên din jî xwe re parçe bike belkî parçebûn yanê yani girêdana ewla Tirkiye û Îranê û dewletên Ereb û yani hemû û İsraîl bi taybet yani lê bergu İsraîl nêlê li ser erdê Sûrê leşkerê Tirk hebin û nêlê leşkerê Îranê jî hebin û nêlê bazêsê wan jî hebin ez bawer dikim di axaftina wî re û tedî li şer jî li bakur nabe hebe. Ez bawer dikim ku ew dibê leşkerê Qesedê wê tev me bibin, yani li gor peymana wan ê dihê avdarê. Ez dibînim wê sîstemek navendî werê. Yani ewa ez bawer dikim wê mecbûrî jî qebûl bike yani. Yani nenavendiya siyasî an ya nenavendiya îdarî ê rêvebirî Ez bawer dikim Meclisa Bakurê Rojavayê Sûriyê ya Elewiyan behsa federaliyê dike û Swêda behsa serxwebûnê dike. Yanî wê çawa be wê çawa Sûriyê Tamamen ez dibêm nenavendiya siyasî bi kêm yanî kêmî nenavendiya siyasî ne durist qebûl dikin ne Elewî qebûl dikin ne Kurd qebûl dikin. Ji ber ku a îdarî berê dawiya vê bernamê Ez lêborîna xwe dixwazim ji te ji ber dem nema bû nêzî du saetan em diaxivin. Helbet em ê demê pêşî jî em ê van şîroveyan, van axaftinan temam bikin. Em gihan dawiya vê hevpeyvînê. Spasiya germ ji bo tevlîbûna te çalakvanê Kurd Zekeriya Dado û em her wiha pêşveçûnê û serkeftinê ji te re û ji hemû xelkên xwe re dixwazin. Ez jî spasiya te dikim û spasiya Peyv TV dikim û kesê di dundir vê ekranê de ku hîro ebûm nîvanê we û me gul û gazincê xwe li ser vê ekranê pêşkêş kirin û her dem serkeftin ji we re jî. Temaşevanê.